سەرۆکی بەرێ ئەمریکا باراک ئۆباما دزانی و سەرۆکی پشتی وی لێگەلێک ji siyaseta nûî biguhere. Yek ji wan sozên wî ji bo nehêlana çekê navokî li cîhanê. Amerîka li gor yekem pêdaçûna bi ser siyasetên navokî li sala 2010 renge dawiyê bîne bi ragirtina xweраyiya taqîkirina çekê navokî. Ev 20 salin me taqîkirin nekirine. Ji wî demî were me hinek guhortin kirine bi ser mûşekin bi serên atomê û em nizanîn ku ev guhortin dê çendê di senaryoyên dahatî de karîger bin. Dîsan li gora karbidestên Encûmenê Parastina Niştimanî Amerîka bijarek dî li holê ye. Nû hejmartina jimara çekên navokiyên Amerîka û ihtimala durustkirina çekên nû. Rusya ji nêzik çav li Amerîkaya ku bawerî heye cebilxana wê navokî jiya Amerîka jî pirtir be. Diyara îro bi rêvberiyan û siyaseta atomî nîne. Pirsgirêka Partiya Komarî ew e kontrola çekan di destdanîne. Maznekarbidestên Rûsî dibêjin ew hez dikin gerekdiya peywendiyên rast digel Amerîka dest pê bikine ve ji wan jî danûstandin digel Washington sebaret çekên navokî. Ji bo aliyê Rûsî eger Amerîka tiştekî balkêş derxe holê dê zor be ji bo Rûsya ku bêje na ev vala me nakişîne. Na çi rênînin. Lê li Washington hêşta guman li ser Moskoya ji ber ku pêgirtinê bi rêkeftinên niha yên çekên navokî naka. Ev ca çi dibe em baş dizanîn Amerîka baş pêgirtiya rêkeftinê ye û pitir delîve dan Rûsya heta rêkeftina biparêze. Berhevankarên kontrolkirina çekên navokî hêşta bihîvîne saziya pêdaçûna navokî dê li ser qederê belav nekirina navokî bimîne. Ez bawer dikim digel derbasbûna demî serok Donald Trump û tîma wî li Pentagon wê bizanin ku divê em berdewam bin li ser diyarkirina astê leşkerî digel Rûsya. Em naxwazîn dergehê bû corekaniya çekê navokî û taqîkirinê navokî vekin û ev ê wê karvedanekê bi tirs hebit li ser kirdara nêfnetewî ya rêgiriye li belavbûna çekî. Salek heta sal û nîva divên heta ku saziya pêdaçûnê bi kontrolkirina çekên navokî bi duristî cihê xwe bigire. Ev jî dê demek zêdetir bide ji bo danûstandinên baş di nêvbera rêveberiya Serok Trump û Wezareta Berhevaniyê Pentagonda.